Hêvîdar dema te xweş be bi rastî jî tiştekî gelekî balkêş e. Çete heta ji miriyan jî ditirsin. Mirov dikare vê navê li xerakirina goristanên şehîdan yên bajarê Minbicê bike li vê mijarê bi taybetî. Xelkên bajarê Kobanê çawa li vê yekê dinerin? Qaşo çeteyên bi navê misilmantiyê ban xwe dikin. Di roja cejna qurbanê de êdî berê xwe didin goristanên şehîdan û xera dikin. Normalde li ser asta çi miletî be şehîd di asta pîroz de tê naskirin. Dixwazin nerîna xelkê jî me re parve bike û van agahiyan zêdetir te ji temaşevanê me re bêje. Kerem bik. Belê Aras dema we jî xweş be û hemû kesê ku li Ronahî TV temaşe dikin ji xwe em bêjin yanî kiryarên neheqiyê çeteyên dagirkeriya Tirk piştî ku ketina hikûmeta Şamê ya Esed ya berê dagirkeriya Tirk tevî komên xwe yên çete xwestin ku vê yekê ji xwe re bikin fersend û herêmên Bakur ûRojhilatê Sûriyê yek bi yek ji xwe re bixin bin destê xwe lê di serî de berê xwe dan bajarê Minbicê. Tevî ku berxwedaniyek hate kirin lê dîsa jî bajarê Minbicê ket destê komên çete yên girêdayî dewleta Tirk ya dagirker. Yekser piştî roja duyemîn gorî agahiyê ku gihiştine me gorî kesê hane ku çavkaniyên li wê derê ku roja duyemîn de berê xwe dan şehîdligê, şehîdliga Minbicê ya ku Terora herî xeter, çeteyên herî xeter yên DAIŞ'ê ku çi kesî ti cîhanê pê nikaribû çeteyên DAIŞ'ê bi dawî bikin, bi destê şervanên YPJ'ê yên jin her wiha şervanên Qesedê û YPG'ê jî berxwedaniyekî pê hempa li bajarê Minbijê bi mehan hate meşandin heta ku bajarê Minbijê ji perdeya reş rizgar bû. Lê dîsa jî piştî ketina em bêjin çeteyên girêdayî dewleta Tirk ya dagirker ku bi navê îslamiyetê, bi navê dîn behs dikin lê tu carî jî quralên dîn nizanin, her tim kiryarên neheqiyê di derheqê xelkê wê derê de pêk tînin, dizî, talankirin, bûyerên ku niha li Minbicê diqewimin rastî jî çawa ku em bêjin berê li Girê Spî, Serê Kaniyê û Efrînê tê kiryarên revandin, dizîn, xelk qet nerazî ye. Lê dîsa jî li kêleka wê ya herî girîng, ya herî biêş ku gorên şehîdan wêran kirine, dişkînin, navên wan dixwazin xera bikin. Xelk cejna beriya vê jî dîsa em li ser heman mijarê me nêrîn we re parve kir û di roja îro dîsa de jî em dikarin bêjin beriya çend rojan dîsa jî Wê gorê xerab dikin. Lê her çiqasî ew bixwazin nirxê şehîdan bi pê bikin, şehîd ew ê her şehîd bin ji bo doza welatê xwe, ji bo doza axa xwe ku canê xwe feda kirin. Ev yek hîşt ku nerazîbûnek were pêşkêşkirin ji bo dayikên şehîdan, ji bo malbatê şehîdan ku tiştekî bi êş e ji ber ku wan kezeba xwe daye ji bo ku Bajarê wan kes dest daneyne ser. Ji bona wê jî hema bi rehetî çeteyên dewleta Tirk û pîvanên wan ev in ji te dixwazin em bêjin gorê şehîdan şehîdê hane ku pîroz in, şehîdên hane ku nirxên vê civakê hiştin û parastin ku va civaka bi rehetî jiyan bike. Ji bona wê jî me dixwast dayikeke şehîdan, şehîdên Kobanê her wiha şehîdên wê yên gorê Minbicê de jî hene û hemû zarok jî şehîdê wan in. Ku dibêje ev bûyer dema ku her ez wî dîmenî dibînim dilê min dêşe lê ji bona wê jî nerazîbûna xwe dixwaze nîşan bide. Dayika şehîdekî Kobanî Necmê Kenco bi me re ye. Destpêkê silav ji te re tu bi xêr hatî. Ya dê êşeke gelekî giran e. Yanî em dixwazin bizanibin niha pertekê we çi ne li hember va kiryarê neheqiyê yê ku çeteyê dagirkeriya Tirk Li hemberî çavê cîhanê tevahî dike. Walla em jî wek dayikeke Kurd, wek dayikeke Kobanî em jî dibêjin em sersaxî dîsa ji malbata şehîdan re dixwazin. Ew hovanî hane bê mirov, bê pîvan tê ser me. Ew zarokê me ne ê hane ku axa pîroz de, axa me micê de pîroz ketin. Berî wê hingê neh salan berê zarokê me dîsa çûn Mimic rêzgar kirin, bi dest xwe xistin. Yanî bi bi çi hovanê têne ser me bi me nikanin. Em wek gelê Kurd yanî em êdîna hişar bûne. Me dinya nas kir. Me çavê xwe li dinyayê vekir em dibêjin yanî bê hêvûtî têne ser zarokê me mesela nirxî zarokê me mesela şehîdligê zarokê me xerab dikin mesela bê pîvan têne ser zarokê me. Em jî dibêjin wek dayikeke Kobanî em dibê em xwe li hêviyê wan ranagrin. Û ku çi hovanî jî were ser me em em yanî wê vegerînine. Em wek dayikeke Kobanî em dibêjin vê sibê riya sisyan îdê ye, em dibêjin yanî çira tirbê zarokê me xerab dikin, zarokê me vîna gelan e, zarokê me zaryan diparêzin, malbatan diparêzin, axa xwe diparêzin, ma me hicûma ti kesî kiriye? Yanî çira deverê ku zarokê me tê de me Bîna gotî dane, jiyana wan dane, çira danin tirbê zarokê me xerab dikin, yanî bi tirbê zarokê me dilîzin. Yanî dibêjin em DAIŞ in, DAIŞekî faşistî gemar e. Yanî dinyayê pê nikanbû gemara xwe tev top kirin, bi gelê Kurd de rijandin. Em jî dibêjin em e gemara wan li wan vegerîne. Em wek dayikeke şehîdan. Em dibêjin ku çi bikin bi me nikanin. Me êdîna xwe nas kirî, çavê me li dinyayê vebûye. Gava ku me serok Serokê me ku me şopa serokê xwe şopand, me zarê xwe jî di bin wê perwerdeyê serokê xwe de dane. Em jî dibêjin em vê sibê ji wan re nêlînin. Ji her kesî re çûn girê spî talan kirin, wêran kirin. Mesela Efrîn wêran kirin, talan kirin. Heya niha malbatê Efrîna ê girê spî ê Rasil'ênê nikanin herin deverê xwe. Heya bi şirîtî kerebê wan bê jê kişan dibirin. Vana nehatine dewa dîn nakine, dewa Yanî mafan nakine, dawa tiştekî nakine, hatê talanê, dizê, mesela mirîşkan heya heya mirîşkan bê didizin. Va ne îsanetliqê, va hovetê ye. Belê yadê pirsekî di bikim. Dibêjin em misilman in, em pir bi dîn de girêdayî ne. Ji quralên diyanetê û misilmantî çêdibe ku gor werin xerabkirin. Ma yadê ne bê bîvan tên tirban jî xerabe dikin, zarokê me jî digirin, şer jê dikin. Qanûnê dînan de tune, tune. Ne di ê Quranê de heye, ne di ê dînan de heye. Yanî ew ji xwe re bi hêvoteke hane bê mirov, bê pîvan tê ser me. Em jî wek dayikê şehîdan, wek dayikê Kobanê ê dilşewitî em dibêjin çi ji me bê xwestin yadê em di ber vê rêxistina xwe de, ber va zarokê xwe de, di ber va şehîdê xwe hane ku ku gelan diparêzin. Ne me tenê, çi di nêv me de jiyan dikin wana diparêzin. Em jî çavê xwe li wan nagirin. Çi ji me bê xwestin em ê bikine. Û bira ew xwe pê din. Me ewana ji kênandin ji ber ku ku. Belê. Û yanî wana gelek hewl da herêman bigirin lê berxwedaniyek hat çêkirin. Erê berxwedaniyeke gel hat çêkirin, berxwedaniyeke şervanê me, qîskeyê me hane gulî mor gulê xwe serê xwe hûnandin, me ser da berxwedanê bi xwîna xwe, me pêlavê xwe danîne ser pêlavan, me em çûn pişta zarokê xwe derketin. Gava wana çiqasa hewl da ku werin yanî di Kobanê kevin, Ne hilmê wan e ku ew werim Kobanê kevin. Bi dayikê bînê min mabe û bi zarokê me mabe em me nehiştin û me xwe kirine mertalê zindî û bîna Vêtnamê. Me xwe kire sed zarokê me jî pêle me kirin û me nehişt ku werin bi Kobanê û bi deverê dîn hilm bibin. Gelek spas ji bo coşa te ya rastî jî hestê te pir û pir bi wate ne. Herî dawî gotinekî te ji bo wan gorên şehîdan dixwazî çi bêjî? Ji bo gorê şehîdan ez dibêjim bira çavê xwe vekin li me binêrin. Em ne kurdê berê ne, em ne kurdê 55 salan berê ne, em kurdê niha ne. Em jî gorê şehîdê xwe biparêzin heya nuxtek xûn di canê me de ye. Va sirf şiara me sirf e û em dibêjin em e gorê zarokê xwe biparêzin li kurd kîja deverê jî dibê em e biparêzin û em sersaxê ji malbata şehîdan re dixwazin em pişta zarokê xwe ne heya nuxtek xûn di me de hebe heya laşê me ser canê me bê seknandin em pê doz û zarokê xwe ne û pê şehîdê xwe ne û pê serokê xwe ne Û pê îhan heps û zîndan in. Em li pê wan in jî zatî. Zatî dem nêzik mayê ku em demê bi dest xwe xin. Em nê raketîne. Em e hişar in. Em 24 saeta em e ji pê ne. Û em e dîsa jî ji pê bine. Belê spasiya te dikim Yadê saet xweş. Belê Yadê gelek spas ji bona te. Niha ji bona ew dîmenê ku derketî rastî jî gelekî bi êş bû ku dayikên zarokê wan li Minbicê şehîd bûne. Rastî jî dema ku tu bibînî gorê zarokê te li hemberî çavên te tê xerabkirin dihêle ku hîn bêhtir hêrs bê avakirin. Ji bona vê yekê jî dayikê şehîdan gotina wan ew e ku çi derê be li kwê derê be wê hertim parêzvanê zarokê xwe bin. Zarokê wan şehîd in. Lê ema rojekê ger ku vegera min bijî hebe wê carekê din bi destê xwe gorên zarokê xwe çêkin û her tim jî dagirker. Dagirkeriya Tirk kiryarên neheqî di derheqê gelê Kurd û pêkhateyên Ereb û tevahiya xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê kiryarên neheqî di derheqê herêmê dagirkirî de, di derheqê gorên şehîdan de pêk tîne. Ji bona vê yekê jî doza dayikan hertim ew e ku wê ti carî ji li pê şopa zarokê xwe venegerin û hertim jî parêzvanê axa xwe bin. Hêvîdar Heranî nûçegana me gelek gelek spas ji bona kête û mêvana te ku hûn tevlî bernameya îro ji bawayekî zindî ji bajarê Kobanê bûn.